Guhdarên Hêvî FM yên hêja, dema we xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Wê xeleka me ya vê hefteyê li ser jin û partîtî. Niha bi me re ye Nefîsa Yûsif. Bi xêr hatina te dikin. Spas, spasiya te dikim ehl û sehla ser çava xêr û silamet hûn hatîn. Tu dikarî pêşiyê xwe ji guhdarê Hêvî FM re bide naskirin? Ez Nefîsa Yûsif im, edwa Lijna Mentiqî ya Partiya Yekîtî Kurdî ji Sûriye. Belê tu dikarî ji me re bêjî tu kengê bi tevlî karê partî bî? Ev teqrîben şeş sal tê hest tevlî vê partiyê bî me. Çi pêwîstiya wê yekê ye ku jin peşdar bid partiya de? Rastî jin pêwîstiya wê gelekî giring e ku her derî de bî ne bes em bijin siyasetê tenê de bî li her derî de cihê xwe digirê. Rastî mujtemekî me mujtemekî weke gotî bêhtir Em bijin zikûr ye jî bes jin jî bêhtir cihê xwe tê de digirê. Her derekî de çi mecalê de bê, mecalê siyasetê de bê, iqtisad bê, îctîmaî bê, medenî bê, çi çi gav bê jin dikare cihê xwe tê de bigirê rastî. Merceya de, siyasetê de çi de bê cihê xwe digirê. Çiku gor qanûnê duwelî hemî ji dera ku jin tê de hebê ji ew der bêhtir serkeftin tê de heye û bêhtir zanebîn tê de heye. Mana mujtemehekî mutesawî ye, ferq neqaba jin û mêr de nîne. Ino jin dikare bikeve hemî dera de pêş bixê. Rastî jin gelek dera de serkeftin bêhtir standiye ji mêr jî û jina ku dera ku jin tê de neyî mo dizanê ew der kêmayî tê de heye. Yanî her demî serkeftin tê de zêde kêm nîne. Jin dikare her demî hemî tiştî bimeşîne. Çi nahî bê. Wa em dibînin jin doktora ye, wa mielme ye, wa zarok naxwayî dike, mal yanî hemî nahiya de jî rastî jin cihê xwe digire û partî jî bi carê kêm bîn rastî. Carê partiya de jin kêm xuyayî dibîn. Bes niha. Te de çi sebeba heye ku beşdarbîna jinê kêm bî di partiyê de? Wellahî berê kêm bîn ew jî bêhtir vegerînim zirofê. Yanî emnî bêhtir emin yanî tehdarî li jinê dikir xelkê nedikarî bêjin ino jin çawa yê herê siyasetê de bişuxilê yê werê girtin yê tehdarî lê bê û jin cihê wê ne hebse ne cihê girtine û lêdanê rastî em mujtemehekî şerqî ne. Mujtemehê şerqî gelekî em nahiya exlaqî ve û adata û teqalîda ve gelekî girêdayî ne. Vice ku jina hat girtin nezreta mujtemeh biçekî jê re dixeyirê. Wextê nezreta mujtemeh jê re dixeyirê nabêjin meselen ev jina hinê yanî Ji ber vî miletî hatiye girtin. Nezretek dît fekinê de ke ino bêjin ketiye hatiye girtin zindanê de ino kêmayîk ser nahiya îcabî çi ca nafikirin. Her demî nahiya selbî difikirine. Ê ji ber welê berê kêm bîn civata siyasî de rastî jin kêm bîn. Bes ev çend sala ez dikarim bêjim ji 2004 ve jin çekî gelkî pêş ketin ketiye di nêv jinê de û em dibînin hemî siyaseta de hemî mecalata de hemî rêxistinin hemî tevgerên Û tensîqiyatên rastî gelek mecalat yanî jinê xwe da pêş. Tiştnê hene jinê bêhtir kirine jî. Ferq neqaba wî de dibijin bêhtir dihat ser emniyetê û adat û teqalîd jî teban ev tiştê hinê em gelek cara dibijin ev dera hinê ne cihê jinê ye bila ne tê de bê. Yanî mujteme welê dibêje. Bes ew xwe her derekî heyî jin tê de cihê xwe digirê. Çi dera hebê jin tê de cihê xwe digirê. Ne eno meselen bijin wela ev der çê nabê. Çawa çênabe ka ma mecal pîşiyê vekin yê herê. Me ew xwe jin û xwe dikarê xwe pêş bêxê. Nerîna te de niha mecal hemî vekirine pîşiya jinê. Xwedê ez dibêjim niha mecal teqrîben serê sedê bijin 80 jî bêhtir vekiriye. 80 jî bêhtir vekiriye mecal ku jin xwe pêş bêxe. Ne ku hinekî ji vayê hê ser va edatê teqelîdê berê mabin bêjin wela çênabe jin va tişta bike. Nexwe xwedê rastî niha mecal xaseten va çend va her çar salê hinê de gelekî yanî heriyet bêhtir çêbiye. Danûstandin bêhtir çîbiye, çûn û hatin bêhtir çîbiye. Yanî ji heqê jinê ye jî ku herê her derekî jî. Niha ji heqê wê ye ku herê herê dewra hatina vekê, herê çi mecala hebê, çi rêxistin hebê, çi tevger hebê, çi hevgirtin hebê, dikarê xwe bikê tê de û pişikdar bê, tu dibînî wa bî muhadarat deynin wa. Yanî jin hemî mecalata de bê, heta merceiya siyasî jî bê, bes wela biçekî kêmayî ket vir de jî rastî ji nahiya jinê ve. Ew kêmayî tê de hebî, bes me dixwest, rastî me dixwest jin bikeve heta merceiyê de jî û ev serkeftinik bî, ne êno kêmayîk bî, serkeftinek bî ku jinê cihê xwe tê de girtiba. Înşallah rojê pêş de dîsa cihê xwe bigirê, ew jî bikeve tê de. Yanî rastî jin dikarê her tiştekî bike, ku dilê xwe bibîye dikarê her tiştekî bike. Di nêrîna te de nê rola jinê piştî şoreşê hatiye guhertin? Gelekî hatiye guhertin. Piştî vê şoreşa Sûrî rola wê gelekî hatiye guhertin yanî em bînin gelekî bêhtir vekirîtir biye. Bêhtir zanatir biye. Bêhtir derkevê heta diçin dewleta yanî em bijin gelek cara jî jinê me keçê me diçin Kurdistanê diçin va heta Tirka yanî gelek cara dewlat nêdivebin derkevin ê berê ev tişt ji bin nîne bî me nedîtibî jî kêm bîn heke hebê jî kêm bîn bes niha rastiyan dibînin bêhtir e dewra xwe bêhtir jî dileyîzê bêhtir zanebîn bêhtir ketiye tê de rastî yanî gelekî serkeftiye jin rastî ji heqê wê ye jî rastî ji heqê we gor qanûnê duwelî em dixwînin em dibînin jî yanî jin her derekî de he û ji heqê mujtemae jî vê heqê bidiyê de jî û hîfazê ser bikê jî û qedrê wê jî bigirê û ti te'darî jî lê nebê rastî em dixwazin ev gelek tişt ew rabiban hinek teğeyirat nê cizr yanî ketvan tê de baş bî weke yanî meselen Ji cê re semihan divan ku herê heta mihafilê duwelî. Heta herê weke meselin mu'temerê cûneyf wa jê re semihan divan heta kariba herê derkevê wa derka jî. Niha meselin mujtemeyê me hê hê ev xetwe ne gelkî neavêtiye. Rastî ku çoban gihabin heta wê derkê jî yanî baş bî. Mihafilê duwelî hene meselen civatnê diyê mezin hene yanî jinê me çoban gihaban heta wa derka jî baş bî. Belê di nêrîna de de çi asteng in ketine pêşiya jinê de ku neçin? Dibêjim hê welê firset jê re nehatiye. Yanî hê firset welê jê re nehatiye ku firset hatiba jê re ekîd tê jinê texsîr nedikira. Yanî firset carna nayê ji miho re heta miho tiştê bikê an îmkaniyet nînin heta miho herê yanî Gelek cara jî dikarê mesela jinê dilê xwe de dixwazê ku herê jî bes ew firset jê re nayê heta ku herê. Ma peşdariya jina di partiya de ma ew jî ne firseteke jê re ne? Belê wala firseteke jê re ku herê herê bikevê tê de bes carna jî bikûn zilam bêhtir dewra xwe distînê tê de ku bijî em îmkaniyetê me bêhtir herine em herin va dewletê dî va dewletê Ewropa û em bêhtir dikarin herin meselen jin bêhtir Mujtemeyê xwe ve girêdayî ye, ya malê ve girêdayî ye, belkî nekarê êno va dera derê holê herê. Bes bi ez dibînim bil'eks jin bêhtir dikarê herê. Jin dikarê herê her derekî. Va em hinek dî dibînin yanî serkêşiya wa jin dikin. Bes yê me hê firset welê jê re nehatiye ku herê heta va mihafilê duwelî de. Astengiyê we jî ez dibêjim carna jî dibê. Astengiya zilam çê? Zilam çê dikin. Carna zilam çê dikin, carna na zilam jî çê dikin. Deqene meselen em zilama bêhtir nezalimîn, em te'darî li wan nakin bijin ille ew nahêlin. Bes carna jî ew dibin sebeb pirsgirêkên malbatî carna hene. Yanî zirofê aîlî hene. Meselen ku jin mitzewic be aîlek pay de heye, zarok nêwê pay de hene. An îmkaniyetê wê nebine. Yanî ez dibêjim belkî tiştê we lê bêhtir tesîrê lê bikin ino meselen zilam ku nehêlê. Ku mecal hebî hemî firsetê wê munasib bin ez bar nakim zilam kevin pêşî de herê. Illa halet nê xas hebin. Nerînê zilama ji karê jinê re di partiya de ku kar bike hatiye guhertin piştî şoreşê? Teban hatiye guhertin bi şeklekî gelekî baş. Carê nêrîna we ne holê bî, piçekî kêmayî tê de hebî bes niha piştî vê şoreşê Rastî gelekî aqil vebîye û seqafet vebîye û ew jî dizanin ino jin jî heqekê wê heye, dixwazê ew jî qerarata bistînê, ew jî muşarik bê mil milê zilam de. Ev zilam gihane gihane ino mefhûmekî ino bê jinê ev tişt nameşê. Yanî çi bê, çi qerarat bê jin jî dixwazê pê tê de muşarik bê, ew jî qerarata bistînê. Ev zirofê niha tê de zirofekî mesîrî ye. Yanî jin jî dixwazê musteqbelekî gelkî pêşketî û xweş ji zarokê xwe re û ji ehlê xwe re û ji miletê xwe re tev dixwazê. Vica nêrîna zilam rastî piştî şoreşê gelkî xeyîr ye. Ew jî êdî fêhm dike ino heqekî vê jinê jî heye, ew jî dixwazê bigihê heqê xwe. Çawa ino heqê wî heye, ew jî dixwazê, jin jî dixwazê bigihê vî heqî. Nêrîna gelkî xeyîrî ye. Û ev tiştekî îcabî ye ji rastî ji me ji kes ji nêr e. Yanî em jî dixwazin qerara mesîrî bistînin, em jî dixwazin ware muşarik bin. Ne ino em hemî tişt mihore jî bê, bes em arîkar bin hev re. Em arîkar bin, em musaeda hevdî bikin ser her tiştekî. Çi tiştê em bixwazin wextê em arîkar bin hev re ekîd em ê ser bêhtir bikevin jî. Çi nahiyê de vê? Ez dixwazim bijim ino hemî mecelata de jin dikarê bi şoxlê rastî û ew ew zilam her du hevdû dikemilînin. Yek bê yekî nikarê. Em nikarin yekî fedlînin ser yekî jî. Çiku her du hevdû re arîkar bin rastî yê gelkî miletekî pêşbikevê û ew kî demê bigihin qeraratnê saib jî taze bên ku mesîrî bên û em vî miletê xwe jî pêş bêxine mujtemeyekî waîd fêhman bên û serkeftî bê em nêrînekî baş bidin vî miletî sax jî. Îlam e dibînim ew jî dewrekî îcabî ye ku jin tê de cihê xwe bigire û baş e û dikare. îdareyê jî. Çiku vem dibînin ragihandinê dewletê erebî bê û yê alemî bê wa jin tê de serkeftî ye. Ekîd jinê me yê kurda jî yê serkeftî bin tê de çiku ew jî ne kîmî xeyrî xwe ne. Ew jî meselan seqafeta wa ne kîmî ya wa ye û hemî jî xwendevan in xweyî şehadet in. Yanî îlam jî weke eyî mecalek dîye dikevê destê jinê de ez dibêjim jin texsîr nake û yê tê de jêhatî bî û ez dibînim tiştek gelekî îcabî ye ku jin tê de bişixulê jî. Nerîna te de eno mecal vekirî pîşe jinê? Rastî mecal vekiriye. Heta niha ez dibêjim piçekî ne gelkî ino zêde vekiriye jî bes ke ser nahiya min bijin dimnê dewletê xwe de bê vekirî heye bes ema derketina ji derve ez dibêjim hê piçekî kêm e. Yê gelkî me ew mecal neketiye destê jina kurd de ku herê mecalekî firehtir. Ez dibêjim niha mecalayê hemî manatiqê kurdî tinê de heye. Hê ew hê ew di serkeftina welê wê bixwazî hê dest neketiye rastî. Bes em hêvîdar in wê de jî jêhatî bê û serkeftî bê. Dera bixwazî jî ku herê bigihê wê dê navê jina kurd jî bikeve di hemî mehafila de û hemî dewleta de û îlamê de xurt bê û serkeftî bê. Ez mesûla rêxistina jinê me ya Partiya Yekîtî û em tenzîma me heye, nîzamekê me heye, nîzama daxilî em ser dimeşin û jin jî muşareket hemî mehafila de û hemî civata de û hemî jî Rastî Partiya Yekîtî gelekî mecal daye jinê ji ewil de û heta weke niha jî gelekî hurriyet dayê de ye û em tê de tenzîmekê me heye, gelek lîcan hene, em jinê dikin hemî lîcanê de ji xaseten tişta ew bixwazî em gorî re'ya wê diçin ku jin bixwazî çi lîcanê de bê em dixine di wir de deqene tê de serkeftî bê û jêhatî yanî şixulê xwe de texsîr jî nake gelekî jin ceme jêhatiye jî û gelkî em îhtîrama wê jî digirin û qedrê wê jî digirin mecal pîşayê vekiriye ku bixwaze çi bike jî mecal pîşawa vekiriye ku her şixulekî bike jî. We çi çalakî kirine jinê re? Carna em simînara dideynine û em dewrata ji wan re divekin. Dewratê lûxa îngilîzî bê, kurdî bê, tirkî bê heta dewratê temrîd bê. Em ji va mecalê holê em jinê re rastî divekine. Nerîna te de ino miletê me û jin bi taybetî alîkar e ji karê werin? Wela jin rastî arîkar e em bijin nisbekî baş. Ne eno serê sedê sed bes jin gelkî arîkar e bi me re rastî. Yanî tu çi cê bixwazî texsîr nakê rastî. Hema mecal pîşe xwe bibînê jin texsîr nakê yanî gelkî xwe didê pêş. Em dibînin wa muzaharata de jin wa li pêş e derketiye û tu bêjî wa here şixulekî bike rastî jin cihê de diçê çi mewdû bê diçê rastî jin karê xwe de gelkî serkeftiye. Hîn weke rêxistina jinê çi astengî dikevin pêşiya we? Astengî carna mişkilê rê ne, carna mişkilê yanî dûr e mecal hin carna nakevê destê hinka de hinek li gundan e û carna jî Mecal pîşiya wa nebin rastî wed'ê me wed'ê Sûrî niha ne gelkî xweş e. Rê gelkî mesrûf dixwaze nahiya madî ve rastî em bijin yanî yek tirimbêlkî bigirê heta herê simînarekî derekî gelekî dikelifê ser jinê an jî hinek jê nikaribin werin ev yanî meşakilê tiştnê besît in çareserî rastî jê re heye ku miho bivê çareserî jê re heye Ku yek jê re tiştekî musaedayê bike, arîkarî pê re bike, ew jî yê xilas bin înşallah. Di hema me bêhtir em arîkariya hizb bêhtir didê me, rêxistina jinê. Qismek ji me re xesisandine, em çi karî bikin, em çi çalakiya bikin, em çi neşata bikine, hizb di hema me dike rast. Eleqatê me em weke gotî hizbek muesesatî ne, eleqatê me bi hemî kesî re xweş in. Rastî danûstandinên me bi her kesekî re hene. Çi tevger bên, çi yê rêxistin bin, çi yê hevgirtinê jina bin, rastî danûstandinê me bi eleqatê me bi hemî kesî re xweş. Hinek çalakî we bi hev re pêk anîne? E, me çalakî bi hev re me û hevgirtinê rastî em hev re Yewm Selam El Alemî em hev re derketin. Çi munasebe çê dibin rastî em hev re derkevine. Simînarek meselen deynane em dikarin hev re derkevine, em hev re muşarik bin. Û çi muhadere bin carna em hev re hemî muşarik bin em deynine û em hev re arîkar bine û rastî em texsîra wa jî nakin mesela em ke partî em musaeda hevgirtina wa jî dikin çi madiyen bê çi manewiyen bin jî em wara jî arîkar in çi çalakî ji me bixwazin jî em hev re bin jî an Em herin arîkar jî bim ware em texsîr nakin rastî. Em wextê weke meselen sersal çêdibin îhtîfalat welê kêm hebîn bes gelekî me rêxistina jinê ya partiyê me hefle çêkirin zaroka re. Bes zaroka re çêkirin deqene keyfa we werê ji vî cewê qehrê meselen nexweşiyê bi çekî derkevê keyfa xwe bînê. Jin tê de hazir bin û bêhtir zarok bîn rastî. Hemelat tew'iyê. We ji jinê re çêkirine? Beriya du sala me çêkirin bes ev şixulê salekê rastî ev kê çekî kêm bûye. Çima kêm bûye? Ev ser wedeyê niha nexweş rastî hingî ev hicra ketî beled de ev ev koçberî yanî kesek kêm alem rastî maye mûd alem îdî bi çekî weke tirs dila de heye. Ev wedeyê ev ser vî wedeyê mujtemeyê me em ser wê sekin nexwe eno çalakî cem e rastî em dika em çi bê em dikarin bikine bes yanî mujteme welê gihaye derekî bêhnteng bîye. Dibêje zarokê me hemî li kolana ketine yanî jin hingî difikirê ser mala xwe ser zarokê xwe û ser vî mujtemeyê çekî bêhntengî çêbîye nexwe ino ke çalakiyê me bi rastî hê kêm nebîne em hê berdewam in ser şixulê xwe jî bes ez dihesim îsal ne weke par û pêrar e îsal bi çekî tehdarî hebî bi çekî nexweşî heye bijî em nema dikarin herin bes hema em bihedirin simînara û tinê ê ma hema heta kengî em ê holê bin em dixwazin Wadeyê me xweştir bê, pêşketin bêhtir çêbê. Vija ser wî ez dihesim îsal piçekî kêmayî dê de hebî. Hemî aliya de ne ino meselin ke partî tinê. Ez dihesim hemî aliya de jî kêmtir hebî îsal. Di nerîna te de tê weke kesek di partiyê de ev ev rewşa ku welatê me tê de derbas bê, bandora wê ya silbî bêhtir ser jinê heye? Erê wela ez dibînim rastî bandorekî gelekî ser jinê heye. Ez dihesim ino jin bi şekil xas tesîra nefsî bêhtir lê dibê. Tesîra nefsî beriya yanî me çiko jin li xeyrê xwe difikirê ji beriya li xwe fikirê. Hem li zarokê xwe fikirê, hem li hevjînê xwe fikirê, hem li malbatê xwe fikirê, hem li mujtemeyê dora xwe fikirê. Rastî nefsiyen gelekî dihesim teebê. Her demî tefkîra wê meşxûl e. Tu sualekî tu jinkekî dibînî tu sualekî jê dikî bikûn bêhnek çê heta cewabekî te didê. Bikûn fikrê wê meşxûl e. Zarokê me ka yê li kur bisekinin, ka kur veçûne. Ev ê kengî ev ev şoreşa hinê dawî bibê. Yê kengî em ê jê xelas bibin. Rastî em dihesin miletê me sê behrê we sê ribê wan nexweş in. Li cem tixtoran e, tixtorê herin bijin nexweşiya we nefsî ye, ti nexweşî dorê we nînin yê cesedî. Hemî nefsî ne. Rastî hingî tefkîrek ketiye serê vî miletî de, yanî nema dikarê ne şev na roj razê. Mirtah nabê. Emeleka wan nîne, hêviyekî wan nemaye îdî. Hingî weda nexweş be yê zarokê xwe xilas bike em dibînin her ro malek dibêje wela zaroka min kur yê çûye Kurdistanê, yê çûye Ewropa, yê çûye Tirkiye, her kî der kî ve çûne. Ê jin gelekî ser vê difikirê. Jin gelekî ser diqeherê. Çareseriya wê êkê di nerîna te de çi ye heta em ji vî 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 weda derkevin? Çareseriya wê em milet hemî lev bikin. Em miletê Kurdê Sûrî bizzat em hemî lev bikin. Yanî ev merceiyek siyasî çêbê, em hemî tê de hev re muşarik bin, ev tadarî tev rabê, ev temeyîza neqaba vî û vî hizbê û vê hizbê û vê hizbê de ev tişt rabê, em hemî miletek in, em hemî xwe û birayê hev dû ne. Îro ku em zû destê xwe nedin hevdû kes destê me nagirê. Wextê em hemî yek bin, emanek hebê di beled de, çi tadarîk nebê, çareserî jê re hebê. Yanî ve mirtahî çêbê, ve emanek hebê, kes ti dera ve ti dera ve naçê. Ti zilim nebê, çi tehdarî nebê, em yekîtîkî nêv xwe de çêkin, em hevgirtinekî çêkin, em a bi hev re arîkar bin, çi mecala dibe wextê em hev re arîkar bin, ev e çareserî em ê bikin û em ê hemî mirtah bin, nefsa xwe de jî em ê mirtah bin, miletê me jî hemî tev mirtah bin, em ê bikarin vê mecalê seytarê ser bikine. Ev hela wê yanî dermanê me yekîtîk e. Em hevgirtinekî bigirin rastî bi dilekî safî em vê ensariyetê, vê enaniyetê û vê eziyetê em hişnê bi xwe de rakin. Belê di vî wextê de, di vî demê nazik de çi jin tê xwestin? Rastî jin tê xwestin ku tehdariyê û dextê, em nabêjin tehdarî, em bibêjin biçekî dextê li civata siyasî bikin. Civata siyasî bêhtir dextê lê bikin. Ku her keskî ji enaniyeta xwe, ji eziyetiya xwe bikarê û hizbiyeta xwe bikarê û hemî yekîtîkî nêv xwe de çêkin de em bigihevin weke gotî merhelekî nû de û pêşketinekî nû de yanî em em dextê biçekî li wa bik ez dibêjim ku jin dikarê vê tiştê bike. Heger jin mala xwe de û paşî civata siyasî de û paşî vê dê wextê dext li wa hat kirin ez dibêjim bilkî biçekî hema ew jî sist bibin û levhatinek çêbê Em ji vî haleta hinê tev xilas bibin. Jinê ku di partiye de kar dikin çi bikin? Ez dibêjim ino jin bila nê arîkar bin. Bila jin hemî kesî re arîkar bin. Bi zilama re arîkar bin, bi zaroka re arîkar bin, bi keça re arîkar bin. Çi kes bê, ferq neqaba emr û an kiçik û an mezin de bila nebê, bila jin arîkar bê xeyrî xwe re, bi xwe re jî û bi xeyrî xwe re jî. Wextê arîkar bê û destê hevdî bigirin, yanî ez dibêjim yê piçekî baş bê û serkeftinek jî bistînê, jin çiko dikarê dextê li xeyrê xwe jî bikê û piçekî musaeda wa jî bikê. Yanî çi nahiya ve bê, çi mujtema bê, çi îqtîsad bê, çi civakî bê, çi bê, dikarê jin çekî wa pêş bixê û bijê yanî heta vê dê û bes e êdî. Bes e zilam. Çar salê me rastî çar sal gelek e. Emrek e yanî yek ji vê nexweşiyê xilas bê. Ez dibêjim yê bikarê bikê jî em hêvî ne rojnê xweştir jî werê. Ji jinê re jî û ji xeyrî jinê re jî, ji hemî miletê Sûrî re taybetî miletê Kurd re jî. Belê, tu dixwazî no ragihandin çi bikê ji jinê re? Rastî ez dixwazim bila ragihandin piçekî dewra jinê xurttir bike. Mecalê bidiyê de, liqaata bi wa re bike. Nêrîna xelkê bizanê, nêrîna şaraa kurdî bila bidê xuyakirin, nêrîna her kesekî va keçê xwendevan bên, va jinik jinê mezin bên, nêrîna wa bidê xuyakirin ji mujteme re, tev deqina fiqa alem yanî dengê wa bikê, muanatê wa bila bidê xuyakirin, nêrîna wa bidê xuyakirin li ser vê hevgirtinê û vê tehdariyê û vê zilimê, rastî ku ragihandin vê dewrê rabê, Nêrîna jinê li her derî bidê xuyakirin, yanî yê jin piçekî baş pêş bikevê û yê zanatir bê û belkî mujteme jî dengê me bikê û arîkariyê bi me re jî bikin, tehdarî ser vî miletê Sûrî tev rabê. Tu çi dixwazî bêjî Hêvî FM? Hêvî FM, Ez serkeftinê ji re dixwazim û ez hêvîdar im karê xwe de serkeftî bê û rojnê xweştir ser de werê û dewrekî baş bileyzê. Her serkeftinê jî dixwazim û ser sere û ser çava. Spasiyê te dikim. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta hefteyekê dî bi min xêr û xweşiyê de.